وسا تê bîra min em çar bira bûn beriya çepera me birûxe li maleke bê hewş li kêlek mirîşk û pezan mezin dibûn zivistanek har û dîn bû jiyan mû ji marî dibir em bi hemdê xwe mezin dibûn ew şîrê kurmancî ku me dimêt li hundir ew işqa sorê tarî şeva tîr ji rengê bextewariyê bû berf û da tiştek heye xwe li min digire û bernade car ezim car yekî din tu dibêjî qey payîzeke har e her wext li ber delingê min hinekî kûr bifikirin bi coş dibêjim em birabûn xiyala me bexçeyeke têrfêkî paşê tixûk danîn li vî bajarî dapîra min mal wir ew gezîzer jî di hişê min de du mirî yê piçûk birîndar e te digot li ber têla sincirî desmalên çiryayî wêneyên xaniyên kavil wisa tê bîra min dema kûr dihizirim belkî me hev nedît belkî em bi hev re neçûn dirûnê me nedît insan çawa dimirin bi gaza kîmyewî çawa diqerise xwîna germ li ser rû lê em bêdeng jî neman kengî darek biqelibe wext veguhere sorê tarî em çar bira bûn navekî me hebû bakinê gelek tiştên me û gelek rengên me min ji xew rake ey jiyan coyekê bibîne li hundirê min lewre em çar bira bûn wisa tê bîra min